روجا دیەمینە ji merasîmên sersaxiya Pekrewan Mihemed Îsa bavê rêzan tê li darxistin ji hêla xwecehiya Hesekê ya Encûmena Niştimanî Kurdî li navenda rêxistina Partî Demokratî Kurdistanî li taxanas ra. Her wiha nûnerên tevgera siyasî û rêxistinên sivîl beşdar bûn û sersaxî ji malbata Pekrewan xwestin. Encûmena Niştimanî Kurdî li Sûriya û bi navê malbata Pekrewan de bavê rêzan em carek din bi xêrhatina we dikin. Ev dijminê me hovane ê gotimî van derbê wiloxedar tê me û ji paş ve ez wê baweriyê de me li hemberî me nikarin. Bihnek hate pozê min bihna şewata laşê kesê me sînema Amûdê de berî nîv qernî. Lê piştî kêrîkekê bîneke din derket jê bîna goştê şewata zindana Hesî Çavûjî. Lê em gerek tu carî bû yerê komkujiyê ya Gulsenê gelê me tê ji kevndê û hetanî roja îro gerek em tu carî newestin. Her wiha nûnerên tevgera siyasî û civakî û hevalên Pekrewan beşdar bûn çi bi birûskan û çi bi axaftinan. Bira neke, kekê neke, dil û canê min tû neke. Şerê biratî tijar neke, xwîna me yeke. Dest xweveke min himêzke, bi kul û derdê min banke, gotîj min me çar perçe kir Kurdistan yeke. Ev irhaba hanî berê Xwedayê, ne berê Xwedayî bavê rêzan tenê, ne berê Xwedayî van şehîdê me yê êvara Nowrûzê, ne wan bi tenê û ew birîndaranê me berê Xwedanê, berî me berê Xwedan Şingalê, berî wê berê Xwedan Hewlêrê, di dûr berê Xwedan Kobanî, di dûr berê Xwedan Tiltemir û îro jî berê Xwedan Hesekê. Hesiçê reşgirê da birîn kûre dijwar e Daeş kujer e hov e bêola sextekar e zîç û mindal dikuştin xera kir şûne war e serdangeh herifandin şênî kir tar û mar e çandeke hovanê. Hêjayê gotinê Gopekrewan Mihemed Îsa li nexweşxaneyek li bajarê Hewlêrê jiyana xweş dest da û bû hêjmara pêncî û sisiyan ji Pekrewanên komkujiya Newroza Hesekê. Dara Ebdo, Ark, Hesekê.